الله أكبر الله Navê Süleyman Demir. Ez melê mizgefta mezinim li Mêrdîn. Eman al mizgefta mezinim. Ev mizgeft di dîroka İslamê de mizgeft ke kevne ji ê pêşî ye. Ev mizgeft bi minara hatibû bînakirin. Ana minara wê tenê heye. Mizgeft wek medresê hatiye bînakirin. Wezîfa medresê diye di dorîkê de di tarîxê de. Anha mizgeft em bi mizgeftî tenê istemal dikin. Mizgefta me ji di aliya müşekkele. Alîk jê pîrek lê nûêj dikin, aliyê dî zilam lê nûêj dikin. Di mizgeftê de mûyê Pêxember aleyhisselam, mûyê rîha Pêxember aleyhisselam heye. û mihraba minbera wê û deriyê wê na ji dara güzê çêkirine ev 700 sal, 600 sal, 700 sal hîn wek xwe berê li vira seknandîne. Mizgeft di wextê artuqliya de çêbûye. Ev deriyê derve û minbera wê na berê 600 salê hatiye çêkirin. Alî mezînbûna xwe de di rêza pêşî de yani beriya wê na di sala 1130 de li aliyê jêr Mêrdînê mizgeft ne biçûk hene belkî wek medresa çêkirine ama biçûkin. A mezin got heteneka lê dewam dike li ser ling maye ev mizgeftir. Li Mêrdîn dibêjin dibe kevir dişteğilin. Minara me jî bûyî hawî ser minare di hundirê çarqorzî de bi yaziya Kufî got em jêr dibêjin bi erebî kelîma tewhîdê heye. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Di ser wê nare Ayetel Kursî hatiye nivîsandin. Malûm e wê Ayetel Kursî Müslüman ji bo muhafezê de agleb de dixwînin. Müslüman ayeta li jor datînin. Feqet li vê derê ji bo divê iştegaliyê de ji bo cihê wê na li wirayê li jêr nivîsandine. Di ser wê re dilopa çava, dilopa hêstira heye. Dilopa hêstira bi mena merhemetê, rahmetê ye. Di hundirê wê dilopê de navê Muhammed aleyhisselam nivîsandine, di hundirê dilop kepçûktir de navê Muhammed aleyhisselam nivîsandine. Xwedê Teala di hundirê rahmetê rahmet jî merşandiye. Li dora dilopa biçûk, di hundirê dilopa mezin de navê çar xelîfa hatiye nivîsandin. Ew jî ji bo timamkirina rahmetê ye. Di ser wê na de suretê heyvê heye, şiklê heyvê heye. Di şiklê heyvê de jî navê Xwedê Teala nivîsandine, Allah nivîsandine. Yani ev rahmet, ev merhemet ji ba Xwedê tê. Di ser wê na de suretê tavikê çêkirine, di hundirê tavikê de jî di merkeza wê de navê Allah Muhammed aleyhisselam û dora wê jî 10 sahabiye got bi cennetê hatine mizgînkirin hene. Her yekê şibandine tavikê loma di hundirê şiklê tavikê çêkirine. Aşere-i mübeşşere. Li aliyê jor, li jora tevî şiklê deriya çêkirine, 8 şikil, 8 derî lê çêkirine, ev jî temsîla deriyê cennetê dikin. Minare ji jêr de dibêje ki dibe govun di hayata xwe de, di asasê hayata xwe de kelîma tewhîdê deynin. û wek got di Ayetel Kursî de hatiye naskirindan û Xwedê Teala naz bikin û bi dû rahmeta Muhammed aleyhisselam û xelîfê wî diherin hûnê jî wek her yekî ji ê got bi cennetê hatine mizgînkirin hûnê têkevin ji derîkê ji 8 deriya derîkî cennetê hûnê herin ebedî. Bulamaz diye mi şey?